Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Nafi Beyro, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Dembaş birêz Nafi piştî heşt salan ji terorkirina serkirde Şehîd Nesredîn Birhik re dosaya şehîd gihîştiye çi qonaxê û astê? Destpêkê hezar silav li giyanê paqijê şehîdê mirê Kurdistan û taybetî şehîdê Kurdewariyê Nesredîn Birhik Babê Ela. Bi rastî tîrorkirina wî, şehîdbûna wî di demekê de hat pêwîstiyek gelekî mezin li kesayetiya wî hebû li tevaya deverê û tenanet li deverên Kurdistana Sûriyê. Şehîd Nisredîn mirovekî xwedan karîzmeyeke taybet bû, hejêkerê rêbaza pîroza partî û Barzanî bû. Roleke taybet hebû li ser astê tevaya deverê tenanet li Kurdistana Sûriyê. Cihekî giring di nav tevgera siyasî hemî pêkhatên deverê jê hez dikirin û di xweşî û nexweşiyê wan de beşdar bû û çareserî ji alozî û pirsgirêkên wan re didît. Her wisa di partiya xwe de jî xwedan rol bû. Bi mêranî biryarên partiya xwe dişopandin. Tenê merem û mebesta wî ew bû cîbicîkirina mafê miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê re wekû miletekî xwedan dirok û li ser xaka xwe diçe. Ji ber vê çendê û diraj diyar bû ku kete ber sihirka pîlanên nexêrxwazan de destê ke rejîma Be'es û Esedê li deverê û gelek caran ji berî ku were tîrorkirin jî seba helwestên xwe rastî zîndana hatiye ye. Destpêka şoreşa Sûriyeyê de girîngî rola wî diyar bû. Belê. Wekû lêvegerek siyasî hat destnîşankirin seberî tevgera siyasî bi giştî li deverê ye. Di xwepêşandana de amade bû. Helwîstan wey diyar bû sebere şoreşa Sûriyê û diyar dikir di hemî mijaran de nabe şoreşa Sûriyê bi çekan were çareserkirin. Divê em ho li ser daxwazên va xwepêşandera rawestê, mafê pêkhatên Sûrî bi giştî bigihin wa bi rengekî aştiyane guftûgokirin li ser masê, ne bi rengekî çekan. Ji ber vê rola wî ya giring bi rastî weke ku me got rastî gelek pîlana hat û di dawiyê de destekên rejîmê li deverê karîbûn wî bixine bi pîlaneke hunandî jiyana wî bidawî kirin. Mixabin di wê demê de bi rastî giravbûnek sebaret deverê hemî hebûye. Lê em bêguman dibêjin ew kesên ku tîror kirin Bavê Ela her ew bûn ew kesê ku bi şûr re xwestin armanc û mebest û Rêbaza ku Bavê Ela dişopand di hundirê partiya xwe de û tevgera siyasî û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî de xwestin ne tenê kesayetiyek wekû Bavê Ela jiyana wî bi dawî bêxin. Xwestin evî proje, projeyê netewî Kurdî ku Bavê Ela li ser xebat dikir rawestîn. Ji ber vê çendê me dît piştî şehîdkirina wî jî ew Proje mixabin berdewam kir. Yanî bi ew kesên ew rêbaz dişopandin rastî zîndana hatin, hatin nefîkirin, hatin revandin heta vê gavê jî bêserûşûn in. Koştar çêbûn li deverên Kurdistana Sûriyê li gelek ciha. Lê Hewldanek gelek gelek mezin kin evan kesê henekê ku ew ê projeyê rawestîn li deverê û heta astekê mixabin karîne merema xwe bi cî bênin yanî û ew karên ku kirî jî yanî ji dema ku şehîdkirina Bavê Ela û berî wê jî heta vê gavê mixabin hemû kete berjewendiyên dagîrkerê Kurdistanê de û tiştê ku hatî serê Kurdistana Sûriyê mixabin rejîma Be'es di 50 salê dawî de nikarîbû vê projeyê heta dawî bibê serî. Belê. Birêz Nafî, tawanbaran dixwazin çi peyamê bigihînin? Diyar bû wekû min gote te yanî kesayetiyek wekû Bavê Ela helwîsta wî diyar bû derbarî merem û mebesta wî nakî cîbicîkirina mafê miletê Kurd û dê Kurdistana Sûriyê de. Rolek xwe ya giring li sereserê tevgera siyasî hebû û di hundirê partiya xwe de jî hebû. Ji ber ku eva Pîlanker e, evan tîrorker e. Dixwestin evî projeyî rastî tiştên nebaş bînin anku sikna jê bênin anku astengiya jê re çêkirin li wa kesa kes geriyan ew kesên xwe da bandor. Ji ber vê yekê di serê qaîmê de bû li gorî baweriyê me Bavê Ela wekû kesayetiyek bi mêranî helwîsta xwe dişopand. Û bi şûn were jî derbarê partiya me bi xwe jî ew proje berdewam kir. Ji ber vê çend me dît ku bi demeke kurt gelek serkirdeyên partiya me hatine nefîkirin û hatine îxtîtafkirin wekû mamosta Behzad Dorsin yanî. Heta vê gavê jî ku çareseriya wî ne diyar e yanî. Baş e birêz Nafe yanî tawanbarên rasteqîne, tawanbarên em bêjin heqîqî heta niha hatine eşkerekirin? Rastî em dixwazin vê diyar bikin yanî ew kesên ku li dijî projeyên neteweyê Kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê de disekinin, ew kesên ku mafên dagirkerên Kurdistanê cî bi cî dikin, ew kesên ku berî vê rewşa dawî bi her du salê tawî dawî û ku guhertina demografî deverê çêbû, ew kesên ku alîkar bûn ku deverên Kurdistana Sûriyê guhertin demografî çarçêr û bi dehê hezara kesê me der bi der bibin. Ew kesên ku mecazir çêkirin li Amûdê û li Efrînê û li Qamişlo û deverên dîtir her ew kes in, ew kesên ku Mişel Temo têror kirin, ew kesên ku Behzad Dorsin revandin, ew kesên ku serkirdeyên Partiya Demokratîk Kurdistan û Encûmena Niştimanî ya Kurdî sergon kirin û nefî kirin her ew kes in, ew kesê ku Babê Ela tîror kirin û hiştin şehîd bikevin. Belê. Birêz Nafi, PYD wekû deselatdar, çima heta niha lêkolîn, vekolîn, lêpirsîn bi fermî venekiriye derbarê doseya şehîd Nisredîn Birhik de? Nikare veke jî. Bi rastî nikare veke. Yanî ha niha tu eger vê daxwazê jî bikî gorî destpêşxeriyên we yên dawî der û ew, wê bêjin bê wê çaxê em ne deselatdar bûn. Û hemû dizanin yanî îstîlam teslîm çêbû di deverê de ewan heta vê gavê jî sala destpêka şoreşa Sûriyê de bi sê çar meha heta vê saetê jî ew tevaya deverê di bin kontrola we de ye û museytir in li ser yanî ew kiryarên ku dibin bi temamî di bin destê wan de dibin bin çavdêriya wan dibin ber berpirsyarêtiya wan de ye. Belê. Birêz Nafe li ser asta partî, li ser asta PDKS'ê em bêjin Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye çi ji doseya Nesredîn Berhek re kiriye da ku tawanbar werin eşkerekirin û xuyakirin? Bi rastî ez dibêjim belkî ne gelek wilo yanî zehmet e. Miletê me bi tevayî dizane ew kesên ku bi vî karê Têrorê re bûn kî ne yanî. Ji ber ku beriya beriya ku werê şehîdkirin Bavê Ela çendê cara rastî zîndana hat ji alî rejîma Baasa Sûrî ve ji alîkî ve û ji alî dî ve ev kesên ku ew têror kirin mihawele kirin beriyangê yanî salê 2004 de û 2007 de û 2008 de seba helwestê wî nakê hewldan kirin ku wî bi pîlana bikuşin yanî û carekê li bîra Hemû jî yanî di durmêlan de ev muhawela henakê kirin yanî. Ji ber vê yekê diyar e bi rastî ême em dizanin kê bavê Ela tîror kiriye, kî destekê rejîmê ye li deverê, kî pîlanê ku rejîm dixwaze li deverê dişopênê, em wê dizanin. Eger em naxwazin îro roj bi nav êkser we destnîşan bikin, di pêşerojê de ne mumkin e ku em qebûl bikin ew kesên ku Bi vî karê henekê re bin bê herne dadgehê û cizayê xwe bixwin ya. Baş e. Birêz Nafe wek te jî behsê kirî gelek tawan ji destpêka 2011 an ve heta roja weke îro gelek tawan em bêjin ji aliyê PYD'ê bi bi şêweyekî zindî û bi şêweyekî ne zindî hatine encamdan çi li Efrînê be çi li Kobanê be çi li Qamişlo be hatine encamdan ji aliyê PYD'ê ve. Mafê wan wan malbatan wan serkirdeyan wê çawa were parastin û mafê wan wê çawa ji wan re were vegerandin? Bi rastî bila em helwîsta me diyar be dê derbarê vê yekê hene. Îro roj yanî dem gelek gelek hestiyar e. Pêwîst e bi yekrêziya helwêsta Kurdî hebe derbarê mafê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê di vê qonaxê de ya. Ev xalên ku me digihin hevdu çi ne ya baş em îro ser wanakê bisekinin. Ev xalên dîtir ku me ji hevdu cuda dikin bêguman di rojekê de divê hişkere bibin yanî ev kesên ku yanî tadarî xwarî ji Efrînê hetanî Dêrikê bêguman ew ew kiryarên wa pîlana wan xapa wan muameratê li ser wan malbata û ew kesê ku şehîd kirin ew kesê ku heta vê gavê bêçav in bêguman wekû ku me got divê min herin bin dadgehekê û di merhela întîqalî de yan ku edala întîqaliyê çêbibe em hewldanê bikin yanî ku em wa bidine ber dadgehê. Em wekû ku min got yan vê demê de heger em helwêstên halo diyar bikin. Merhele gelek gelekê hesas e, pêwistî bi yekrêziyê heye. Yanî dewletên xwedî biryar îro di krîza Sûriyê de ji me dixwazin îro yekrêzî hebe, bes ev nayê wê wateyê ku bi çi awayî em çav bigirin ji van kiryarê ku va her heft salê dawî derbarî serkirdeyên me û miletê me di hundirê Kurdistana Sûriyê de bûye. Belê. Gelek spas birêz Nafî Bîro, endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.